Piştî ku agahiyê şehadeta wê di şeşê Nîsanê de hat ragihandin, duh di nava kerwana dilgirtiyan de hate dîtin. Em behsa şervana YPJ'ê Solîn Cafer bi nasnav Solîn Rojhilat ku ji gundê Kelhê yên herêma Koçera de dikin. Piştî dîtina dîmenê Solîn, ji bo malbat û xizmê wê kêf û coşeke mezin hat avakirin. Nûçegihanê me Diyar Hesam berê xwe da gundê Kelhê, hestê malbata Solîn Cafer bi vê raporê radikîne. Silav temaşevan û bînerê me em niha li gundê Kelhê li herêma Koçeratan e. Li vî gundî duh wek û mizgînekî xêrê tê malbata şervana YPJ'ê Solîn Cafer yan jî Solîn Rojhelat tê naskirin. Ev şervana YPJ'ê di roja şeşê meha çaran de ji aliyê Saziya Malbatê Şehîdan ve wek û şehîdekî hate elankirin. Lê duh di çarçova peymana 29 Çileyê de di navbera Qesedê û hikûmeta demkiya Şamê de duh gava 28 şervanên YPJ'ê serbest hatin berdan, di nava we 28an de Solîn Rojhilat cih digire. Û ev jî wek mizgînekî xêrê ji malbata wê re tê piştî du mehan ku elana şehadeta wê hatiye duh derdikeve sax. Ser xêrê bê piştî çend meha hat elankirin ku şehîd e û duh xeber ji we re tê ku sax e û niha di rê de ye têye malê. Wîn weke amê wê peyama we çi ye hûn hestekî çawa tînin ser ziman? Hestekî em dibêjin Xwedê Teala avekî vê agirê bige ewel jî û Xwedê Teala înşallah ez na Xwedê dilê hemî kesê rehet ke û ez na Xwedê hemî jî bên malê xwe ne û sax şehîd jî sax in û mirî jî sax jî xwe sax in. Elhemdulillah şükür ji Xwedê re ne Xwedê Teala dilê hemî rehet ke. Yani hestekî çawa bû kêfxweşî çawa di Kêfxweşî nayê tesewirandin. Tesewirandin tu nîne ma kêfxweşî hew bû çawa ye. Êkî mirî nîga sax bi. Ê em hemî jî kêfxweş in, em hemî jî mamê wê ne, hemî xalê wê ne, hemî mirovê me ne, hemî elhemdulillah tejî gundan in. Em ê vidarî jî peyamekî bigirin eger hevkar me kameravan me re alîkar bibe, em jî xalê şervana YPJ'ê birêz Ebo Ciwêl bi me re amade. Mamê Ebo Ciwêl dema we baş be, cara ser xêrê bê. Duh xeberek were tê, mizgînî were tê ku sax e niha di nava esîran de ye. We ev xebere çawa pêşwazî kir? We hestekî bi çi rengî di nava we de, di nava malbatê de û di nava şîniyê gund de hate çêkirin? Em jî xêrhatina we û qenata we dikin, em bijî hîn ser sera ser çava hati. Hatina we ji me re kêfxweşî ye û ew cava me bihîstê ne tenê malbat, ne tenê gundê Kelayê. Ez dibêjim tu duh li vê diriya te yê nikare tu muqabila ti kes re bike. Cem'ê gund û gundên ecwarê me jî hemî ji kêfa û işqa yanî êş û canê me hemî êk in. Heta bû dewletê dora me zarokên me yê ji derve hemî wek tu yanî rê nedan telefone de telefonê we qut nibê ji işqa û ji kêfa. Vêca ne kêfa me ji wê tenê re têge em ji Xwedê hêvî ne çi kesê nexuyayî li xwe yê xwe vegere. Wesfek nayê wesifandin ev kêfxweşiya li me hate qulibandin navê wê beriya çend meha hatin şehîd û niha ji sax û selametî ser me de vedigere yanî wesfê wê nayê wesifandin.